Di şexsê şehîd Sara de em hemû şehîdên tekoşînê bi bîr tînin û bi rêzdarî bi hurmetî beşna xwe li ber wan de tewînin. Îro me wek Yekîtiya Jinê Ciwanê Şingalê konferansa xwe yekemîn li dar xist. Yanî em wek Yekîtiya Jinê Ciwanê Şingalê li Şingalê de em wek bêjin Êzidî taybetî jinên Êzidî 74 ferman hatin ser jinên Êzidî. Yanî di vê sala nû de û di vê konferansê re ev êrîşên li ser jinê têne kirin, destdirêjiya li ser jinê tê kirin. Em bi vê konferansê re û vê sala nû re em ê bibin bersiv ji hemû êrîşên li ser jinê ciwan têne kirin. Her jineka pêwîstî alîkariyê be ji vir her çar parçê Kurdistanê be çi jin be Ereb be Tirkman be Êzidî be Kurd be em ê xwe bigihînin û em ê alîkariya wê bikin. Bi rastî yanî em wek Yekîtiya Jinê Ciwanê Şengalê li ser fikir û felsefê Rêber Apo Li vê sala nû de bi vê konferansê re em ê li ser fikrê Rêber Apo xwe perwerde bikin û xwe rêxistin bikin. Wisa em ê dakevin nêv civakê de em ê kar û xebat bidine meşandin. Bi rastî bangewaziya min ji bo hemû keçên me yên êzdî hene. Taybet ev keçên ku destdirêjî li fermanê ser wan de hatî kirin. Bangewaziya me ji bo hemû keçan heye bên xwe li ser fikrê Rêber Apo perwerde bikin, xwe rêxistin bikin. Em hemû bi hev re wek Yekîtiya Jinên Cîwanê Şengalê em jinên kole yanî îro kole ser wan tê meşandin em wan zincîrê koletiyê bişkînin. Ez niha tiştên jinên êzidî dijîn dibînim, pir xemgîn dibim. Bi taybet hûn jin, derfetên xwe komî ser hev bikin, her tim asta xwe bilind bikin. Pêşberî her cure qirêjiyên desthilatdariyan ku jinan piçûk dixînin, ev firseteke mezin e. Mêr li pêşberî dagirkeriyan winda kiriye. Lê jin ji aliyê heman mêrî ve careke din jî hatiye bindestkirin. Di rojaneya îroj de ne tenê ji derve, di heman demê de heta her zirreya civakê desthilatdarî ketiyê û em bi rastiyekê wisa re rû bi rû ne. Parastina cewherî merheleyeke cidî ye. Şerê gel tiştekî cidî ye. Di mirov de parastin çiqase takekesî be, çiqase ferdî be, bi qasî wê jî civakî ye. Parastina takekesî di her zindiyekî de pêk tê. Hemû civak ji bo xwe biparêzin û her kesek xwe biparêzin tên gel hev. Her wiha li gorî pêwîstiyên parastinê hejmar û şekla tenzîmkirina wê tê guhertin. Piştî ku civakek ji aliyê sazbûnê ve were belavkirin, mirov êdî nikare behsa maneya wê û çanda wê bike. Belê îro konferansa a yekê bû a jinê ciwan ê Şingalê bû. Em vê konferansê sêrî dem serokatî pîrozî dikin. Em ê hevalê şehîd em hemka pîrozî dikin. Em ê keç û jinên ên nêv destê DAIŞ de em wan pîrozî dikin. Keç û jinê ên niha Şingal de ber xwe û nêv tekoşînekê de em wan pîrozî dikin. Rastî ê konferansa gelekê xweş bû. Qeweteke gelekê mezin da me hemka em weke a Tevgera Azadiyê Jinên Êzidî TAJÊ. Heta taliyê jî em ê dema a keçê ê ciwan bikin, jinê ciwan bikin. Heta em heta karibin xwe bikevne ser rêya a tekoşînê. Rastî konferansa a jinê ciwan gelekê xweş bû, xweş derbas bû jî. Hemû û hem ku bi nêrîn û fikrê ê jinê ciwan ê derbas bû. Yanî rastî heta niha gelekê baş bû. Belê ji xwe ev ê konferansa gaveke mezin bû jin û jinê. Ê ciwan re xaseten jinên ê Êzidî niha ê di kampa de dieyşin jinên Êzidî keç ku jinên Êzidî niha Şingal de dieyşin ji xwe salê em kêm kêm 15 jin ya 20 jin xwe dikujin ya têne ya têne kuştin û gelek jin serê rêya Êzidiya tê çine ser rêya a xelet. Ev konferanse jî gelek nîqaşê wisa hane vekirin vê konferansê de karibin pîş ev jinê ciwan karibin pîşiya A vê zehmetiya tê pîşe a keç û jinên Êzidî pê girtin û ne jinên ê Êzidî bi tenê jî hemû jinên ê nuha Şingal de dieyşin ev keç û jinên ê ciwan ji xwe her bi xas ser vê keç û jina tê. bêye meşandin wê karibin pîşa vê herbi xas bêye girtin û nêv berxwedaniyeke gelekê mezin de û ji xwe vê konferansa jinê ciwan de berxwedaniya a miletê Rojava hate silavkirin, berxwedaniya a pêngava Teşrînê heta niha çend roja bî xwe hêlaya bi nêv berxwedaniyeke mezin bû hate silavkirin û rastî niha em bêjin ev konferansa gelekê xweş derbas bû jî û ji xwe ev ê konferansa jî vî wextê wisa de ev ê tiştekî gelekê muhim bû ji me keç û jina re û xaseten weke keç û jinên ê ciwan xwe şingal de karibin xwe biparêzin û karibin miletê xwe biparêzin.